Li ti olê dinyayê de, li olê semawî de û dinyayê de jî cinaze nayên şewitandin. Cinaze şewitandin hovîtiyek mezin e. Her ku eskerê xwe jî dişewitênê, çetê xwe jî dişewitênê. Lê belê kufreke mezin e, zulmeke mezin e, cehaleteke mezin e. Piştî însanî jiyana xwe ji dest da, ji kê be bila ew bê, divê bê veşartin, bê şiştin, bê kefenkirin, bê veşartin. Divê hurmet ji însanî re were girtin. Vêca nexwestim eskerê xwe bi xwe dişewitînê. Ew eskerê ku xwe ber zulm û hovîtiya wî de didê kuştin, xwe ber cehalet û kufra wî de didê kuştin, wî eskerî bi xwe dişewitînê. Rexmê wê jî şewitandina cenazeyê eskerê wa jî Em lanet û şermezar dikin. Çimku cinaze wextê ket erdê ti tişt nayê şewitandin. Ji xeyrî wê jî mana weqa mexlûqatê li va çiya de dişewitêne, heywanata, dara, her mexlûq zêndî ye. Weqa zêndiya dişewitêne Rebbil Alemîn derheqa wê de vê dibêje, Bismillahirrahmanirrahim, Ulaikellezîne le'anehumullahu ve men yel'anillahu felen tecide lehu nasîra. Ev in ew ê wekû Xwedê le'net li wan kirî, di bin le'net û xedeba Rebbil Alemîn de ne. Ve men yel'enillahu, ew kesê Xwedê le'net lê kir, arîkar jê re peyda nabin. Her fi'lekî bike ji yê şadî pîstir bê, her kirinekî bike ji yê şadî pîstir bê, heta Xwedê wa bibêt hîlakê. Rebbil Alemîn Azze ve Celle dîsa di Qur'ana pîroz de dibêje, Ve men yef'el zalike udwanen ve zulmen, Ew kesê va fi'lê qebîh û pîs bike, ew li dijî Xwedê şer dike, zulmê, xirabiyê dike, fesewfe nuslihî nara, Em ê ji niha û pê de wa bivêjin cehennemê de, ve kane zalike alallahi yesîra, Ev ser Xwedê sehl e. Wallahu a'lemu bi a'daikum. Xwedê ji hewe bêhtir dizane bi neyarê hewe. Neyarê hewe yê ku neyarê însanetiyê ne, neyarê mafê we ne, neyarê gelê we ne, neyarê xwişk û birayê we ne, jin û zarok û însan û heywan û hemû tev de dişawitêne bi top û tang û kîmyasala cihê we li cem Xwedê le'net ser e, di bin le'neta Rebbil Alemîn de. Ew neyarê Rebbil Alemîn in Ezze ve Celle û neyarê we ne. Xwedê bêhtir dizane bi neyarê hewe. Ve kefa billahî welîyen ve kefa billahî nesîra. Kafî ye Xwedê weliyê hewe bê, kafî ye Xwedê arîkarê we bê, hûn ê wa dijmina bişkênin. Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam li ser vê vê dibêje. Rebbil Alemîn Ezze ve Celle hevsarê zalimî diberdê. Ji bo navê wî yê pîs, bo emelê wî yê pîsê le'net ser muhletê didê zalimî. Fe îza exezehu lem yuflithu. Wextê Xwedê girt hêdî nafiltê. Feltandina wî nîne û zalimê îro jî wey zalimê berê yê heman kategoriyê de biçin hîlakê. Ve kezalike exzu rabbike, bi vî miqamî ye girtina Rabbê te, îza exezel qura ve hiye zalimetun, wextê Xwedê Teala ehlê gundê zalim girtin, ew zalim girtin, înne exzehu elîmun şedîd, girtina Rabbê te girtinek mezin e, Rabbil Alemîn yê we bibêt hîlakê, Rabbil Alemîn yê întiqam û heyfa mezlûma ji wa zalima rakê. Dîsa ve an Muhammed ibn Yahya, Muhammedê kurê Yahyayê kurê Hemze dibêje, dibêje Ibnî Ebbas gote radîbûna Xwedê li we bê, pê ew dibêje pêxember gotiye aleyhî selatu wesselam, Xweda gotiye ezze ve celle, hedîsa qudsî ye. Got qala Allahu tebareke ve teala Rabbil alemin azze ve celle gotiye ve izzetî ve celalî le enteqimenne minez-zalimi fi acilihi ve acilihi. Ez bi hêz û meznahiya xwe sond dixwim, ez ê întiqamê rakim zalimî, dinyayê de jî û axretê de jî. Dîsa ez ê întiqama mezlûmî zalimî rakim, ve le enteqimenne mîmmen raa mezlûmen feqeddere en yensurhu felem yef'el. Ez ê întiqama mezlûmî ji wa jî rakim, ew kesê ku karê alîkariya mezlûmî bike, Karê vê zulmê rake lê belê zulmê ser mezlûmî ranake, ez ê întiqama mezlûmî ji wan jî rakim. Dîsa Pêxemberê Xuda aleyhî selatu weselam dibêje, Le'netullahî ala men ra'a mezlûmen ve lem yensurhu. Le'neta Xwedê ser wan kesa bê, ew kesê mezlûmî bibînê alîkariya mezlûmî nekê. Mezlûm çi misilman be çi xeyrî misilman be, welew kafir jî be, însan divê alîkariya mezlûmî bike, eger neke Xwedê Teala lenet lê barandiye, di bin lenet û xedeba Rebbil Alemîn de wê biçe hîlakê. Ellezîne amenû yuqatîlûne fî sebîlîllahî, ew ê wek ku îman anîne û şer dikin di riya Xwedê de, ew Emanetê ku Xwedê daye we diparêzin, weke welatê xwe diparêzin, zimanê xwe diparêzin, gelê xwe diparêzin, rûmeta xwe diparêzin, zarok û jin û zarok û ixtiyara diparêzin. Wellezîne keferû yuqatîlûne fî sebîlît taxûtî, ew ê wekû kafir in û şer dikin di seriya taxûtê, wey taxûtê sultanê Osmaniya de. Feqatîlû ewliya eşşeytanî, bikujin Wa însanê we ku ku ew ê di riya taxûta de şer dikin. Înne keyde şeytanî kana zeîfa, ehlê xirabiyê pîlana wa zeîf e yê têk biçin. Ve la yehsebennallahe gafîlen amma ye'melû zalîmûn. Xwedê Teala ne gafil e tişta ku zalim dikin, Xwedê Teala yê wa bibe tîlakê, çawa yê pêşiya wa jî birî tîlakê. Olfiroşê wa melayê wa jî çi dikin? Dellû we edellû. Winda bûne û insana jî winda dikin ji heqiyê, zulm û cehalet û kufra wa di xutbê xwe de dixwînin. Em banî melayê tirka dikin bila dev ji zulm û cehalet û kufrê û qurûşa berdin, dev ji olfiroşiyê berdin, werin ser heqîqeta emrê Xwedê, zalimî re bêjin bisekine. Û vê destê zalimî biseknênin, em banî hemû alimê dinyayê yê ereba yê farisa yê tirka dikin, nebin ji we qismê wekû dello we edello. Xwedê got ca winda bûne û insana jî ji heqiyê winda dikin, lazim e insana hûn ji heqiyê winda nekin, Înnellahe la yehdîl qewme zalimîn. Rebbil Alemîn Azze we Celle hîdayet nake qewmê zalim. Divê gelê me li ber xwe bide, li her dera hebe, berxwedan li ser me hemiya ferz e, tekoşîn li hamber li ser me ferz e. Ji ber ku ev tekoşîna tê kirin ne li hamber gelê Kurd tê te kirin, li hamberî Rebbil Alemîn tê te kirin Azze we Celle. Ji ber wê Rebbil Alemîn Azze we Celle dibêje, Ve la tettexizû eduwwî ve eduwwekum ewliya, Hûn negirin neyarê min û neyarê xwe welî ji bo xwe, xudan ji bo xwe, Xwediyê we bibe hîlakê, îşellah dema hîlaka we ye. Şewitandina ti tiştî ne cehenemê de şewitandin heye, wekî dî şewitandin nîne. Pêxemberê Xuda aleyhî selatu weselam dibêje El însanu bunyamullah. Însan bunyama Xwedê ye, çêkerê Xwedê ye. Çênabe ti tişt însanî bişewtênê û ew kesê bişewtênê jî lenet ser e. Me ayet xwendin, me hedîs xwendin. Çênabe bi ti awayî şewtandin ne mexlûqatê Xwedê ti heywanat nayên şewtandin. Xweza gelek newê qetilkirin. Her tirhekekî darekî weke zarokekî tu qetil bikî. Her mêwekî weke zarokekî tu qetil bikî. Her yanî zarokekî Xwedê Teala gotiye Ezze ve Celle gotiye xirakirina erdê û qetilkirina însanekî her wekî xirakirina dinyayê hemû ye û qetilkirina însanekî jî her wekî qetilkirina dinyayê hemû ye. Însanekî tu ji mirinê rizgar bikî her wekî te dinya hemû sax bikirî û tu erdekî rezekî Şewtandinê derêxî te nehêlî bişewtê her wekî dîsa te dinya hemû sax kirî. Yanî şewtandina xwezayê û qetilkirina însana sûcekî li dijî mirovahiyê ye, sûcekî li dijî Xwedê ye. Ti ol ba qebûl nakin, ti bawerî qebûl nakin. Ola Îslamê jî lanetê li wan dibarêne û di bin lanet û xedeba Rebbil Alemîn de ne Ezze ve Celle. Dîsa ayeta Xweda Ezze ve Celle Quran dibêje, Bismillahirrahmanirrahim. Tu'minûne billahî ve rasûlihî, Îmanê bi Xwedê û pêxemberê Xwedê bênin, ve tucahidûne fî sebîlîllahî bi emwalîkum ve enfusîkum, Cîhadê bikin, şer bikin li hember wa taxût û zalimê ku kîmyasala tavjin xwezayê û insana dişewitênin, gund û bajar û çiya dişewitênin, şer bikin di riya Xwedê de bi malê xwe û nefsa wa xwe li hember wa şer bikin. Xwedê emrê me kiriye bi cîhadê, bi şer. Em li hember we bisekinin, her kes pêçebûna xwe, Zalikum xeyrun lekum în kuntum te'lemûn, ev xêrtir e ji hev re eger hûn bizanibin. Yexfir lekum zinûbekum, wê Xwedê Teala gunehê hewe efû bike, we yudxilkum cennatin tecrî min tehtihel enhar, wê Xwedê Teala hewe daxilî wê bihişta we ku bike di binê darê wê re rûbar diherikin, we mesakîne tayyîbeten fî cennati ednin, wê Xwedê meskenê paqij bide hewe li cennatu ednê de, Zalikel fewzul ezîm. Ev xilasbûneke mezin e ku hûn bi malê xwe û nefsa xwe li hember wa şer bikin û li hember wa cîhadê bikin heta hûn baş axa xwe derêxin, hûn axa xwe rizgar bikin, hûn nehêlin piyê wa yê qirêj û kîmyasal û tang û topa li ser axa hewe de bibarênin. Rojhilata Navîn de mafê Ereba, mafê Tirka, mafê Kurda çiqas heye, Farisa çiqas heye, yê Kurda jî hewqas heye. Kurdistan welatê Kurda ye. Lazim e Kurd bi hemû pêçebûna xwe Kurdistanê her çar parça biparêzin û li hember van zalimê xedar bi taybet li hember dewleta Tirk divê Kurd di nava şerekî germ de bin çimku dijminê sereke yê Kurdistanê û mirovahiyê dewleta Tirk e. Lazim e bê şikandin. Me berî niha jî got, Xweda got Azze we Celle, Innallahe la yehdîl qewme zalimîn. Xwedê hîdayet nake qewmê zalim û Rebbil Alemîn dallu we adallu. Ew winda bûne ji heqiyê û insana jî winda dikin. Lazim e pêşiya vê insan li ser heqiyê baxivê. Xuda got ki Azze we Celle Îza ca'el hequ we zeheqel batilu wextê heqî hat batil diçe innel batile kane zehuqa batil çûbî ye. Dîsa Rebbil Alemîn ji vê ji me dixwaze We'tasimu biheblillahi cemî'en we la teferreqû fetezhebe rîhukum Hemû xwe bi zincîra Rebbil Alemîn bigirin bibin tifaq, bibin hêz. Deqene hêza hewe belav nebe, lazim e hûn bibin tifaq. Em banî hemû partî û rêxistinê gelê Kurd dikin, em banî hemû gelê Kurd dikin yekîtî û rêxistina xwe çêkin li hember vê zulmê, li hember va kîmyasala, li hember va çeta, li hember vê dewleta hov yekîtî û rêxistina xwe çêkin. Îşillah îtifaqa me çêbe, em ê azad bibin, welatê xwe azad bikin, gelê xwe azad bikin û her tişta ku gelê me vî karî bike meşrû ye li hember zulma dewleta Tirk gelek gelê me pêdeng nemînê.